Ev dema û hemî demên we bi xweşî derbas bibin xwişk û birayên hêja. Nuha ez ê dest rakêşim kurtiyekê li ser karên xwêrxwaziyê ke cara yekê kengî vî karê xêrxwazî dest pê kiriye û kî bî bo cara yekê bi karê xêrxwaziyê rabî. Bo cara yekê harîkariya lêqewmayan hate kirin li bajêrê Solverino. Solverino bajêrek Îtalî ye û nêzîkî 2590 kesa tê de dijiyan. Ev bajêre nêzîkî 10 kîlometra dûr e ji başûrê Gola Garda ke dikevîte navbera bajêrên Mîlano û Verona li herêma Mantova ke dikevît başûrê welatê Îtalya. Ev bajêre gelek tundûtîjî ceng tê de peyda bûne. Nexasme li sala 1859ê şerek lê peyda bû di navbera leşkerê Nemsa û leşkerê Feransa de. Di vî şerî de pitir ji 40,000 kesa hatine kuştin û birîndarkirin. Her di wî demî de gencekî Swêsrî û bankdar yan rontir bêjim sermayedar bi navê Henry Dunant li hespê xwe siyar bibî û berû Feransa diço û di nav bajêrê Solverino re bi rê ket. Dema gehiştî bajêrê Solverino çi dibînit ku hizara xelkê hatiye kuştin û birîndar pirin. Ew ê rabî li wêrê biryar da ku alîkariya birîndara biket. Henry rabî gazî kire xelkekê li wêrê ku bi şêweyekî baravîker yan tebere bên harîkariya birîndara bikin. Û ewana ji rabî harîkariya birîndara kirin û jiyana gelek birîndara ji mirinê rizgar kirin. Her ji hîngê ma di serê wî de ku bi rengekî organîzmî harîkariya xêrxwazî pêşkêşî lêqewmayan biket û li her cihekî hebit bê cudahî. Henry Dunantê rabî komeke xelkê li dorên xwe kom kirin li sala 1863 û Komîta Xaça Sor pêkîna. Evî gencî beşdarî kir di konferanseka nêvdewletî de li bajêrê xwe Cinêvê li sala 1864 ke 14 dewlet tê de beşdar bibîn û peymana yekê ya Cinêvê bî. Li vê peymanê de bo cara yekê organîzma Xaça Sor ya xêrxwazî bi fermî hate weşandin û pesendkirin. Nuha Xaça Sor li 186 welata heye û mezintirîn organîzma xêrxwaziyê ye. Nîv heyva sor yan hindek dibêjinê heyva sor, nîv heyva sor serê xwe hilda li sala 1877 wekî organîzmeka harîkariyê tenê bi nav yan baştir bêjim ji bo dezveînana hindek meremên ramyarî li ser destê Osmaniyan. Di şerê navbera Rûsya û İmperatoriya Osmanî de ya ku peyda bûy li salên 1877 û 1878 vê nîv heyva sor serê xwe hilda ew ji Osmaniyan sembola wê organîzmê ala xwe bi kar înan tenê stêrik ji ber rakirin û li ser navê organîzma Bisulmanan kar pê kir da ku bişên dengê Ereban û hindek welatên diyên Bisulman bo hindek me armancên xwe yên neteweyî bi kar bînin û Osmaniya şiya di vî alî de serketinan bi xwe û welatê xwe bi dest ve bînin. İmperatoriya Sefewî baş zanî ku Osmanî ala xwe ku Osmaniyan ala xwe bi kar înaye divên tev hizirên Osmanîzmê bi gelek şêwazên cuda cuda bêxin di serê xelkî de li ser gelek navan û tev şaristanî û taybetmendiyên xelkekî resenê vê deverê bingor bikin û dîroka wan nehêlin li ser rûyê erdê. Li vêrê Îranî hatine deng û wan jî organîzma xwesera xwe durist kirin bi navê Şêrê Sor û Roj. Lê belê cara pêşî ku Xaça Sor li sala 1906 ê de pesend kir ku Osmanî nîv heyva sor bi kar bînin û Îranî şêrê sor û rojê li cihê xaçê xaçê bi kar bînin û li sala 1929 ê nîv heyva sor û şêrê sor û roj hatine pesendkirin ku wek hevî bin li gel xaça sor. Îraniya ji sala 1980 were kar bi şêrê sor û rojê nekire. Wan ji nîv heyva sor bi kar înaye bes pesendkirina wê ji nav nebirine yanî ta nihe ji şên kar pê bikin çunke ta nihe ji ya fermî ye û pesendkirî ye di Cinêvê de. Peymana Cinêvê ya sala 1929 ê tenê sembolên xaça sor, nîv heyva sor û şêrê sor û roj wekî organîzmên xêrxwazî yên fermî pesend kirin, pesend kirîne û li konferanseka diplomasî de li sala 1949 ê hatine dupatkirin. Ji hîngê were çi organîzmê dî nehatine pesendkirin ji bilî krîstala sor, welatên endamên Xaça Sor li heştî 12 2005 ê simboleka nû pesend kir ew jî bi navê krîstala sor ya ku niha me behs kirî. Îsraîl stêra sor ya Dawidî bi kar diînin lê ta niha bi fermî nehate pesendkirin. Tayland jî gelek pêkolkirin ku gurya sor bikite fermî lê ta niha neşiyaye. Efganistanê jî xwast mizgefta sor bi kar bi kar kar pê bikin û bikine organîzma xwe lê ta niha neşiyane. Srî Lanka û Hindê jî berxwedan kirin ku xaça Baday bikin fermî lê nehate pesendkirin. Zîmbabya jî pêkol kir ku stêra sor bikine organîzma xwe ya xêrxwaziyê ya fermî lê nebû. Kazaxistan û Erîtîrya nuha xaça sor û nîv heyva sor pêkve bikar diînin. Nuha ez dê ême deng li ser me Kurdan ka me çi heye ku taybetmendiya xwe hebit, bi taybet bi me Kurdan ve girêdayî bit. Serencamên nebûna dewleteka Kurdiya serbixwe û parçe parçebûna me di nav pênc welatan de me ji bes simbolên wan welata bi kar înane ta nuha jî em bi kar diînîn. Sala 1988 ê ji ber bikarînana çekê jehrawî ji alê rijêma gurbigora Be'sa Bexda ve gelek ji me derbederî Îran, Sûriye, Tirkiye bûn û ez yek ji wan bûm yên ku derbeder bîn parça Kurdistanê ya dagîrker di bin destê Tirkan de. Her li wêrê li sala 1989 ê min gelek hizir li ser kir ku me bi xwe rêxiraweka xêrxwaziya xumal hebit û ew jî navê wê Roja Sor bit. Ke me Kurdan girêdaneka mikom bi dirêjehiya dîrokê heye li gel rojê û em bi welatê rojê têne naskirin di Rojhelata Navîn de. Lê serencamê nebûna hizrên harîkariyê û kadirê çeleng di vî warî de em ew hizir mane di serê min de û min her bîr lê dikir ta ku ez gihiştîme welatê Danîmark di serê notan de û ta min hindek cihê xwe girt îna min Ev hizir careka din nû kir di serê salên du hezarê de û min dest havête duristkirina program û peyrewekê lê gelek hêdî hêdî bi rê ve çû ji ber ku palpiştî nebû yan gelek lawaz bû. Lê di ser tev kawdanan de min şiya programekê li sala 2011 bêxime berdest û di heman sal de min şiya dezgayekê rêveberiyê bo Roja Sor deynim û di her wê salê de me ev organîzme tomar kir li welatê Danîmark ku bi fermî karê xwe bikin. Li meha 11 sala 2012 yekemîn karê xêrxwaziyê Roja Sor li Danîmark bo xêzaneke koçber her li welatê Danîmark hate encamdan bi bi pira nêzîkî 21,000 kronên Danîmarkî ke di wî çaxî de diketin 3,500 dolarên Emrîkî. Karê xêrxwaziyê yê duê li sala 2013 meşiya konsêrtekê berhev bikîn li ser navê harîkarî bo Rojava û di wê konsêrtê de nêzîkî 12,000 kronan me kom kirin bo derbederên Rojava ke şerekî giran ji alê tîrorîstên Daiş ve dest pê kiribî di wê salê de li ser serê gelê me yê Rojava. Karê me yê harî herê giring bi û bi zehmet me li sala 2014 û sala 2015 encam da. Ew ji dema ferman bi ser xelkê me de hatî li Şingalê li ser destên tîrorîstên Daiş. Me me bi berpirsyariyeka niştîmanî û mirovayetî dît ku em karekî baş yê xêrxwaziyê pêşkêşî xelkê xwe bikîn, em rabûn pêşî me pêşniyar kir bo Kurdên li Odense yan li bajêrê Odense ku em rabin bi komkirina parey bo harîkariyê li vê bo vê xelkê derbeder. Lê hindek hizir hatine pêş ku em parey kom bikin li ser navê rêkoçberên Kurd li Danîmark. Me ji rabî ew pesend kir, em li gel xelkê dî pê rabîn, me para kom kirin û sê Kurdên koçberên li Danîmark rabûn li ser hisêba xwe ev para birin çûn Kurdistanê û li ser koçberên Şingalê de bi wêne û vîdeo û nav û nîşan li ser gelek derbederên Şingalê de belav kirin, her yekser piştî hîngê me wekî dezgayê Rêveberiya Roja Sor biryar da ku kelûpelan kelûpelên cuda cuda kom bikîn bo revendên Şingalê û yên Kobanê wek lihêfa, betaniya, kîsên xewê, balgîha, cil û pêlavên mezna û zarokan ke kursîkên kêm endaman, baysiklên zarokan, erebanên zarokan, leyskên zarokan û xelkê me yê Kurd yê bajêrê Odense û yê bajêrên diyet Danîmar destekî harîkariyê yekcar mezin bo vê meremê dirêj kirin û her wesa xelkekî dîjik ji netewên cuda cuda harîkariya harîkariya me ji şiya harîkariya me kirin û me ji şiya pitir ji 58 tonên tiştan rewanekîn bo derbederên Şingalê û Kobanê û ew jê bi rengekî gelek baş hatine dabeşkirin bi rêka tayê rêxirawa Roja Sor li Kurdistanê. Ev karê me encam day bi sanehî nehate. Em diçûyne mala û me baravî ji xelkê werdigirtin û em her hosa kar dikîn. Me tiştên cora û cor difirotin û em berdewam we dikîn. Me aheng û şevgêrî pêk diînan û dê berdewam bîn. Me semînar pêşkêş dikirin û dê her pêşkêş kirin. Hemî ji bo ku em bişên parê rêkirina harîkariyê kom bikîn û destê harîkariyê pêşkêşî xelkê xwe yê lêqewmayî bikîn. Ev kar hemî me yê kirî bê hîç beramber û me dezgayê Rêveberiya Roja Sor û endamên wê bi xwe gelek pare ji berîka xwe kirine pêşkêş kirine bo vê meremê û em berdewam para ji berîka xwe li vê organîzmê dimezêxîn. Em gelek bi omêdîn ku xelkek pitir bişit harîkariya karê me yê xêrxwaziyê bikin û bi taybet em bang li sermayedaran dikîn. Ta ku em bişên vî karî başî rêve bibîn. Tu hizir bike, bi pareyekî kêm, bi pareyekî gelek kêm jik caran tu dişêy jiyana xelkekê ji metirsiyê rizgar bikî û dema tu vî karî dikî tu wijdana xwe tena dikî û qazanceka gelek mezin tu digehînî sêwî, hejar û koçberan. Dinya tinê ne ew e ku mirov bi xwe bi tinê bijî. Divêt her wext çavê me li xelkekê perîşan jî bît, bi taybet em kurd hindî me zulm û zordarî û koçberî dîtiye. Dema tu vî karê pîroz bikî, bizane Xwedê dilovan dê herdem ji karê te razî bit, çunke tu yê jiyana mirovan ji tirsê, birsê û mirinê rizgar dikî. Ji destpêka karê me de hêja Ferman Elî xudanê kampanya Trok Export rolekî berçav hebûye. Roja Sor bi palpiştî û harîkariya we hêja dê şêt serxwebûna xwe biparêzit û her wesa dê şêt bi rengekî durist harîkariya lêqewmayan kir. Em pê kolê dikîn bi axiftin û bi kiryar ku ev organîzme di paşerojê de cihê xwe bigirit li seranser Kurdistana mezin û her wesa li cîhanê jî de. Her miletek bi hindek taybetmendiyên xwe tête naskirin û navdarkirin. Vê ceme jî bi peywîst dît ku me kurdan taybetmendiya xwe hebit û bi kar bînîn û biparêzîn. Me divêt hindek gotina li ser Roja Sor bikîn çunke niha piştî me ev rêxirawe damezrandî em dibînin li hindek cihan ev nav hatiye hildan. Baş e, çunîne karekî pir baş e Roja Sor ber berbelav bibît lê tenê tiştê em jê ne razî ew e ku hizrekê mirov bînit ser rûyê erdê, piştî mandîbîneka mezin û hindek bi sanehî bidizin û bikin ya xwe yan ji bi çewtî bi çewtî vî navî bi kar bînin bo nimûne. Eger em bên ser baxin ji bo nimûneyekê em ê li ser din hindeka ji Elmanya, Li havîna sala 2013 de peywendî bi hevalekî me yê dezgayê rêveberiyê kirin ku dixwazin tayekî Roja Sor vekin ew ji piştî hevalê me hizra Roja Sor bi wana gotî. Me jî bi keyfxweşî bersiva wan da û hizr û logo Hizr û logoya Roja Sor me pêş wan kir, piştî hevalê me ço cem wan a û vegera nêzîkî yek mehê di dûv re hindek laper bi xwe vekirin li ser navê Roja Sor. Baş e ev ve ço Di nozdeh meha deh de sala 2014 jinekê ji Nerwêcê peywendî bi me kir di rêka rûpelê Facebookê ya Roja Sor de ku ew dixwazin tayekî Roja Sor vekin li Nerwêc. Me ji piştî hindek dîvçona rabî bo wan yan bo wê jinê programê Roja Sor li gel logoya li gel logoyê rê kir. Baş e, piştî me rê kir heyamekê bêdeng man. Min peywendî bi wan yan bi wê jinê kir, min bo nivêsî ka we çi biryar da, got em yên li ser diaxivîn. Temam, me ji xwe bêdeng. Lê nuhe ez temaşe dikim, van jî yên rabûn logo û navê organîzma me yê bi xwe birîn, û ser bi xwe laperek di Facebookê de vekirîn bi navê Røde Sol Norway, Red Sun Norway, yan yanî Roja Sor. Bi heman navî Røde Sol Danimark me ji mêş were tomar kiriye. Em vê çendê tinê didîne naskirin bo dîrok û her wesa dema vana ev nav û logo bi çewtî bikarînan da ku xelkê me li ser vê çendê agedar bit, agedar bin û da ku bizanin ta nuha me çi girêdan li gel van nîne. Bo zanîn Roja Sor hatiye pesendkirin ji layê Perlemanê Kurdistanê ve li werzê êkê ji sala 2015 van her du cihên me behs kirîn çûbîn Kurdistanê û pêkol kiribîn ku bi xwe tomar bikin lê di perlemanî de gotbûna wan hûn neşên vî navî tomar bikin çunke tomar kiriye û mafê karkirinê bi fermî wergirtine. Baş e em nuhe deng nakîn. Lê di demekê de em dê hindek karên yasayî êxîne ber sîngê wan. Eger rast niyeta wan jî ew e ku wekî me bê hîç beramber destê harîkariyê dirêj bikin bo derbederan ma baştir nebî ku em vêk re vê rêxxirawê pêş de bibîn da ku em da ku em bişên çêtir xizmeta lêqewmayan bikîn û baştir vê organîzmê pêş de bibîn û eger we dixwast bibine Rêber jî me rêgirî li we nedigirt, çunke tenê armanca me ew e pêş her tiştekê harîkariya lêqewmayan bikîn û vê organîzmê pêş bêxîn. Peydabûna vê çendê min min du hizir li ser kirîne. Yek, dibit destek li pişt van bit, Bo şêwirandin û têkdana vê hizirê. Du, Bêhestiya berpirsyaretiyê û çewtî bikarînana vî navî û logoyî. Her kesê bixwazit harîkariya karê xêrxwaziyê Roja Sor biket, Ew pêzanînên jimara bankê û mobayl PaySwip ya Roja Sor bo wan yên li welatê Danîmark dijîn û herwesa pêzanîn pêzanînên jimara banqê Banqa Roja Sor bo ji derveyî Danîmark ewên li ser plakêtê em omêdewarîn xanim û camêr hebin ku bişên destê harîkariyê dirêj bikin, baş bizanin bi harîkariya we hêjaya Roja Sor dê şêt serbexweyiya xwe biparêzêt û gelek baştir harîkariya lêqewmayan bikin. Em gelek sopasiya hema dikîn ewên destê harîkariyê dirêj kirîn bo lêqewmayan çi bi rêka Roja Sor yan organîzmeka diya xêrxwaziyê. Li gel rêz û silavên birayê we Bengîn Silêvanî. Ev dema.